Tevî rizgarbûna hemû gundên li rojavayê kantona Kobanê ji rêxistina DAIŞ'ê, lê gundên li rojhilatî Çemê Ferat hîn bi top û rokêtên rêxistina DAIŞ'ê tên topbarankirin. Ji aliyê din ê Çemê Ferat ku di bin kontrola rêxistina DAIŞ'ê de ye. Samir Welo, endamê Asayîşa Girê Ebrê ji me re da zanîn ku rêxistina DAIŞ'ê bi hemû cûreyên topan wan topbaran dikin û di nav wan top û rokêtan de yên rêxistina DAIŞ'ê ku wan pê topbaran dikin, topên canên mirov dişewitînê jî hene. يقوم تنظيم داعش الإرهابي بقصف قرية تل العبر بعشرات القذائف. Rêxistina terorîst ya DAIŞ'ê gundê Tel Ebr bi dehên topan topbaran dike. Topên ji corê Hawin, topên 57, topên 130 û bi dehên rokêtên ji corê Grad davêjin, herwiha topên ku bi destî têne çêkirin bi kar tînin. Ku madeyên sûtîner tê de ne. مدافع ذات الصناعة المحلية صناعة محلية محملة بمادة حارقة حارقة للجسم. Welatiyên deverê Çemê Ferat metirsiya xwe diyar dikin ku top û rokêtên rêxistina DAIŞ'ê wan pê topbaran dikin, madeyên kîmyawî tê de hebin. Ji ber ku dema ew top û rokêt diteqin behneke nexweşê tê û solixa wan teng dike. Û ew dibêjin ku car heye di rojê de bi dehan wan topbaran dikin û ta vê demê gelek welatiyan û zarokên jiyana xwe ji dest xwe dane bi sedema wan top û rokêtan. Topan davêjin malê me û zarokên me bên jê derdikeve li vir û li wir dikevin û me dikin armanc. Zarok jî ditirsin, em çi bêjin? Em xembar in û em ditirsin. Bên ji wan topan derdikevin û zarokên me jî nexweş ketine. Di gundên ber çemê Ferat re rêz dibin weke Girê Sor û Qine, Girê Ebre, Zerkotak û Dûze Qûmlixê. Bi hezaran welatiyên sivîl hene ji her du netewên Ereb û Kurd û jiyana wan di bin metirsiyê de ye her roj û her saet ji ber ku rêxistina DAIŞ'ê cudahiyê nake navbera hêzên leşkerî û welatiyên sivîl. يضربونا ضرب موت يريد يدمرونها الضيعة دمار كامل يعني والضيعة. Lêdana mirinê li me didin. Dixwazin vî gundî bi temamî wêran bikin. Ev gund ne hizb û ne artêşeke ku rastî wan were tê de tune ye. Eger ew şer dixwazin bila berê xwe bidin artêşê. Çima berê xwe didin sivîlan? Eger ew artêş û xurt e, bila here şerê artêşeke xurt bike. Çima berê xwe didin sivîlan? Em nikarin erdên xwe biçînin. Her yek ji me pîrejin û pîremêr hene. Em bi ku diherin? زلم كبار ختايرة أطفال وين بدنا نروح نحن؟ Gund û deverên li ser Çemê Ferat hîn têne topbarankirin. Ji ber vê jî jiyan li wir ne hêsan e. Di her deqê de dibe ku topek an hawanek jiyana wan bi dawî bike û ji ber top û hawanên rêxistina DAIŞ'ê welatî nikarin kar û xebata xwe berdewam bikin. Tevî rizgarbûna hemû gundên di hundir sînorê kantona Kobanê ji rêxistina DAIŞ'ê, lê gundên li ser Çemê Ferat hîn ji top û rokêtên rêxistina DAIŞ'ê rizgar nebûne û ew ziyaniyên madî û canî ji wa top û rokêtan dibînin. Rêberkalo Rûdaw, Girê Ebre.